Zarono, li zimanê xwe miqate bin. Pêl pê bigirin. Hînî xwendin û nivsandinê bibin. Qedrê zimanê xwe bizanibin. Miletekî dîl yê ku zimanê xwe winda nekiriye dimîne wî hevsiyê ku mifta zindana wî di destê wî de ye. Zimanê we heyîna we ye. Hûn bi tenê bi zimanê xwe ji miletê din têne ferqkirin û rojekê hûn ê bi xêra wî zimanî ji hêsîriyê xilas bibin. Cihê Mîr Celadet Elî Bedirxan di kurmanciya şîrîn de hêjayê qedrekî mezin e. Ronahiyê bi ser kurdiya me de barandiye. Ev xebata bêhempa û wek şekir ji weşanên Avestayê derçûye. Weşanxaneya Avesta van çîrokan berhev kiriye û daye çapê. Berhema ku Çîrokên Celadet Elî Bedirxan yên kurdmancî di nava xwe de dihewîne ji 88 rûpelan pêk tê. Di Adara 2020an de hatiye çapkirin. Ji bilî van çîrokan bi dehan berhemê ku Mîr Celadet li ser xebitiye hatine roja me.